Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Cewzatê Seroxana ne. Cewzatê Seroxana başûrî bajarê Dirbêsiyê nîzî 20 kîlo dikeve li ser riya Hesekê. Başûrî gundê wan gundê Curnê Reşê, gundê Curnikê Smêla tê gotin û Xirbebellikê. Rojhilatî wan topraxa Qereqûy û Xasêyê, bakurî wan Curnikê Bişaroyê û topraxa Kurkundêyê, rojavayê wan topraxa Heramreşê. Ji xwe niha em li nava gund sekinîne, em ê ji gundiya bipirsin gelo çend eşîr li vî gundî hene, kê ev gund ava kiriye, hûn jî dikarin bi me re bibînin û me bişopînin. Belê niha ji xwe li cem min du hemwelatiyê gundê Cewzat li vir in. Ka me hinekî jî bipirsin li ser jiyana wan, ser dîroka gundê wan, bav û kalê wan ava kirî, em wan nas bikin destpêkê. Merheba. Ahlen ser çava. Navê te bi xêr? Ez Şerefê Hizniyê Hecî Dawidê Sîno. Mamoste Şeref tu çawa yî? Sax sax. Sihet çawa yî? Walla sax. Mamoste Şeref em dixwazin hinek tişt te nas bikin. Kerem ke ez benê. Ev gund gundê Cewzat kengî hatiye avakirin? Jiyana we çawa lê derbas dibe? Ev gund di 1900 û dora 35 hatiye avakirin. 35. Kê ava kir? Avê dera kalkê me ava kirin. Kî bû kalkê û navî? Hecî Dawidê mala Sîno Hecî Dawid. Hecî Dawid ava kir. Rehma Xwedê. Ew ew giş mecmua me gurkund bû. Berê ji wexta vê dera beriya Mêrdînê jêr dibêjin ne rê. Ji daketin rojava û rojhilat tune xelkê em perçe kirin. Îca daket li gor gundê rûniştin li wir îca bela bûn her giş xwe gundek çêkirin. Ev e Hecî Dawid çêkir. Birê Hecî Hisên, Hecî Hisên ew merkez bû. Belê. Belê em bijin mamoste ji xwe navê gundê Cewzat ji çi hat û kê ev nav lê kir? Li gor gotin îxtiyara nû em hatin vî gundî ji gor gundê hatin vir Cewzat ya hebûn eşîr. Eşîra Cewzat ya lê danîn xirbe bû vê dirê. Pezê wan lê mir. Belê. Pez mirin qey xela bû me bi serma bû çi bû mehel bû. Pez mirin nis îcar nisbeten ji bo wanê ê mewcûd xirbê Cewzatê Cewzat navî kirin Cewzat. Wer got îxtiyar ez mer gotin ha. Yani gotina de Cewzat ji eşîra Cewzatê Ji eşîra inu Cewzat ya lê lê danîn koçerî. Pezê wan li vir bûn û ew pez mir li gor îxtiyara gotin em dizanin pê tarîxa Cewzat ji me mesirê. Em gelkî çû wer digotin bi îxtiyarekî me wer digotin. Mamoste Eşref em bêjin destê we dar girt li vê li vir. We bêtir we çi kar kir, we xwendin kir, we kar kir? Zîraîyan dest pê kirin. Belê. Zîraîyan wexta êm maldê 61 yanî zîraî berê cota bû. Cotkarî. Bûn teretor, tewirî û xwendin çêbû. Tilabê cem ecemek kemiyak baş çêbû. Belê. Divê de erê gund çû bes xwendin lê hebû. Xwendin lê hebû. Gundê we ji gundekî xweş maşallah. Ê Xwedê bi te'bê yî. Me çêkire, me ser. Ê me lê serf kire. Serf kiriye, tev de kirî dar, avayê û xweş in. Niha mamoste em bêjin erdê we bejîn ya avîn halê hez. Xwedê ew seqîn e bes em mesarîfê ê seqî lê dikin idî na nayê evdan ne zehmet yanî. Zehmet nayê evdan. Belê spas saet xweş mamoste. Ahlên û sahlîn. Gelek spas belê ji xwe li cem min em welatiyekî dijî heyî kamû jî nas bik merhaba. Ser çava ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Hemed Îsa. Hemed Îsa çawa yî? Sax be elhamdulillah. Sihet çawa yî baş î? Baş î elhamdulillah sax î. Hemed Îsa em bêjin li Cewzat jiyan çawa derbas bi jiyana we? Jiyan xweş e. Têkiliyê we çawa ne? Em bêjin gund ji xwe hemû eşîrek in bêtir malbatek in. Malbat yek in. Li derdorî we çawa ne mesela? Derdorî me jî û Xwedê em jî wek dibêje em mutefeq in giş pev re û xweş yanî. Ew bêjin ew çanda kurdewarî ew çûn û hatin şevbihêrk ser hevdû dê li hevdû Xwedê ma anha her kê mieleq bi mala xwe re. Zarokê xwe diayîşîn ê zarokê xwe miqatin her yek di cîkî yanî yanî yek wext merer namîne heta nîv mere herê yanî. Wext nemayî. Yanî her yek malbatê biliye. Malbatê malbata xwe biliye. Belê saet xweş bê. Sağ ol. Belê guhdarê me hêja ji xwe hemwelatekî Cewzat jî li vir e. Ji xwe çavîlê her bajêr me jî em nav gund gerin me got kela em em silavekê lê bikin wî nas bikin berî gehere. Merhaba ji te re. Ahlan ve sahlan çawa? Navê te bi xêr? Em Abdulbaqî. Abdulbaqî tu çawa yî? Wallah baş hamdolsun. Abdulbaqî ji xwe ev gundê bav û kalê we ye. Ev gund kengî hatiye avakirin, kê ava kir? Wallah veya Yani dîrokayê vedigire kîjan salê avakirina? 1930 30 vedigere. Sî. Belê. Ev kalkê we bavê we ava kir kê ava kir? Wala kalkê me. Kalkê we ava kir. Belê niha em bijin hûn çi dikin debara we çawa dibe li gundê Cewzat? Eşeta we li ser çi ye? Wala eşeta me ser vî erdî ye û erd nema tedî tiştekî tîne tedî. Niha em bijin erdê we avîne bejîne. Wala avî bû berê ana me kirî bejî qaweta me nemaliye. Saet xweş be. Xwedê sihetê te de. Oxira te ya xêrê be. Belê guhdarê me hêja ji xwe hînî gera me nava gundê Cewzat berdewam e. Ji xwe em hatin em digeriyan dayikek li vê de nizanim ka çi di mesefa wê de yî. Em ê niha em ê wê nas bikin û bê çi di mesefê de jî em ê ji dayikê nas bikin. Merhaba ji te. Ehlen wesahlen ser çava. Navê te bi xêr? Şehnaz. Şehnaz tu çawa yî? Baş elhemdulillah sax be baş Xwedê ji te razî be elhemdulillah. Ev çi yê? Xwedê kiz berayê mê hûr bikin û mê bişî zarokê xwe re. Keçikê xwe re. Ev kiz bera hûn dixin nav xwarinê. Em dixin nav xwarinê xweş pê tehmayê dixeyir pê tehmayê xweş dibe. Ev dikeve nav çi û çi ev? Dikeve nav her tiştî. Çi xwarin be em dixeynî. Belê. Em dixeynî wele. Ya te got tê hûr bike û tê bişîn zarokê xwe re. Zê hûr bikim û zê bişîn zarokê xwe re. Ê em ji te bipirsin niha meselen we li gundê Cewzat we çi kir, we çi nedikir, jiyana we çawa derbas dibû, Xwedê jiyana eşeta we çawa derbas dibû? Jiyana me xweş bû û derbas dibû elhemdulillah erd û milk li cem me hebû dihat me mûsimê xwe diçinî me dixwar û vedixwar heya sal diftilî. Sal diftilî dîs mûsima me dihat. Me zarokê xwe dişandin medreseyê giş camî bûn giş ê Hiqûq dixwendin, ê îdaret amal dixwendin, ê ê doktor dixwendin, her yek û tiştek êk ji wan re derket. Ji xwe bernameyê me li ser Facebookê bela dibe. Silava tu dişîn zarokê xwe re jî. Sax be. Û silavê min ji kişar heye û kê ji derve bi ê zarokê min û ne zarokê min silavê min ji kişar heye. Em jî gelek spas dikin saet xweş be. Xwedê sihetê bi te de. Xwedê ji te razî be, sax be. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe hînê bernama me li nava gundê Cewzat berdewam e. Him welatiyek li vir jî ew jî niha haziriyê çandiniyê mûsima çandiniyê dikin em hinkî ka em ê jî jî pirsin. Merhaba. Ehlen û sehlen te çava. Çawa yî? Baş tu sax bi. Navê te bi xêr? Selah Selahê Sîno Cewzat. Selah tu çawa yî tu baş? Baş sax bi. Selah niha em bêjin jiyana we li Cewzat çawa derbas dibe? Hûn çi dikin hûn çi nakin? Xwedê zîraet e. Hûn ziraet. Ekter şî zîraet yanî zîraet e. Belê. Ser zîraetê yî. Ji xwe meha niha meselen em bêjin hûn haziriya çandiniya dikin. Zarê wan e erê. We dest pê kiriye hîn we dest pê Na me yani erd filah dikin filah dikin ca piştî fitrakê me têke meha 11 4 5 6 rojê ca me dest bizarê. Hemkî wê her têke nêzîka ziftanî. Co bicemedê. Ji bo xera nebe erê ji bo çî nebe. Bêtir selah hûn çi diçînin em bêjin li Cewzat çandiniyê we çi ne zeraeta we çi ye? Êdî berê Belkî te yî hûn zanin çawa bû genim bû mesela pembo bû pembo jî hebû ana pembo çû zehmet bî hevgî genimê ya ev kemûn kizberayî reşeş reşeş kerê reşeş kerê e û wekî hinekî mesela car reşxwe cebeş mebeş wan seyfî çê dikin Ew jî hevgî tê zehmet bî dikelife. Dikelife. Qet'a biha bûn ala. Niha em bêjin niha tu haziriyê çi dikin? Mesela tê genim, cehê, nîskê tê çi biçînî vê ziftanê? Ana me ewil dest bi genim bikin, genim biçînin. Genim. E. Belê. Piştî wê ca me va dinê kizbera wan reşeşkê. Selih niha em bijim berê demekê de erdê we avî bû. Niha ew se bîr sekinandinê hinî video berdewam. Şoxlin bes yani ne wek berê xurtî. Ne xurtî ye. Êrê yani dikelife qet'a wan biha ji bo vî heyî. Ek teşî ji bo qet'a ji bo Yani hesin perçê hesin zeyt beyt çimiştê were. Belê saet xweş bi Selih. Ehlen wesahlen ser çava. Çavê te neşê gelek spas. Ehlen wesahlen. Spas. Merhaba ji te re. Hel, helê. Navê te bixêr? Kîma man. Kîma çawa ye? Baş sav çawa ye? Sax be. Kîma me bîst got jîrê zanayê jêhatiyê. Tu dir dibistanê? E. Refa çendayê? Refa heftam, he heştam. Ha heşta. Tu li ku dixwînî? Ha li gund dixwînî ya tu dir bajêr? Naz dirim bajêr. Dirbêsiyê? E. Tu bi çi dir û tê? Em vana me xisûsî hêç bûm herin bajêr vegerim. Çawa rewşa xwendina we çawa derbas dibe? E baş derbas dibe. Hûn hûn e hûn gelek keç ji vir dirin bajêr şagirtê wek te? Em deh heb in. Deh heb. Deh keç. Deh keç ji Cozat dirin. E. Hûn dirin Dirbêsiyê dixwînin? E. Hûn sibê dirin û nîro tên? E. Belê. Saet heft dirin û saet yek û nîv tên. Niha em dibistana we heya refê heşta giş bi kurdî ye. E giş bi kurdî. Çawa ye dibistan çawa ye xwe zimanê kurdî çawa ye? Zimanê kurdî gelekî xweş û em serê xwe ji ber re dikin lê no zimanê me ye. Ê tu jî tu baş ê tu rehet ê? Ez baş im. Me zanîn me dît jî me dît û tu jîrekê tu serê dajo. Serê dajo. Û tu motor dajo. Tu baş ê? Tişkî xweş ê? Tişkî xweş yanî. Tu karî hinkî em mesela tu motor bajo serê ji li vir ba te ji serê ji bajo te me te bidîta zîrekbûna te jîhatbûna te. Te ji me hinkî bajo em te binerin. Tamam. Baş saet xweş bê. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê min ehlû sala. Navê te bixêr? Navê min Leyla. Leyla tu çawa yî? Saxiya we elhemdulillah berew sax im baş im. Leyla tu ji ewil dil vî gundî bû ya dil vî gundî zewicî? Na el vî gundî zewicî. Zewicî. Berê li ku bû? Xwedê berê el Mişeyfa. Mişeyfa. Mişeyfa hindira Tel Temir. Zirganê. Mala bavê min wir el vir zewicî. Leyla tu hat vir bêtir em bêjin jiyana we çawa derbas bû? Kar we çi kar kir? Debara we çawa derbas bû? Berê berê ser îşeta zîraetê bû. Pembo. Em xwe me pembo çê dikir. Yanî jiyana me bi tişkî me qeweta me yanî em ser pembiya bû. We li gund çê dikir pembo ya ji derve? Xwedê erê wexta cim mala bavê xwe ji pembo û hatim cim zilamê xwe jî heta pembo me pembo çê dikir. Îcar gava ew wede werê bû xwedê îcar me heywan xwedî dikir. Heywan. Niha debara we li ser heywan xwedî kirin. Heywan. Wila ka zilamê min delal e. Belê. Û xwedê em ser heywana dibêjin. Ê ba em bêjin jin bi giştî li Cewzat çi dikin niha? Mesela ji em bêjin gundê Cewzat jin lê çi dikin mesela? Bi çi bi çi mijûl dibin, bi çi dikarî dikin? Ê ew te dî xwedî melak in. Melkê wan e. Du çandiniyê ser vê zîraetê diayîşin. Ê ema bi xwe em erdê min tune. Hûn bê erd in yanî? Em bê erd in. Xanî xaniyê mala kalkê min ê bavê ca min e. Belê. Kalkê zilamê min e jî yanî bavê bavê wî. Ez cim lawkê xalê xwe û metika xwe min. Belê. Ê em erd tune. Karê destayî. Ê wan zîraeta wan heye. Zîraeta. Zîraeta wan heye. Ji xwe diayîşin ser. Zarokê wan mezin bûn elhemdulillah. Ji xwe êw çûn dera. Zer zîraetê ew diayîşin. Leyla meselen tu ket wê ferqiyat meselen ji mişîfa hat cewzat adet û teqalidê cewzat û mişîfa wek hev bûn ya na? Wek hev. Wek hev. Mentiqa yanî nêzîkî hev ne gelkî dûrî hev. Ew mentiqa bû. Yanî wek îşeta a cimela bavê min vir jî hebû. Vir jî hebû. Tu te'de min nedî. Yanî tu vê îşet nanê tenûrî me li vir jî nanê tenûrê dixist. Pembo me li vir jî pembo çêdikir me li vir jî çêkir. Niha em bêjin niha hûn li cewzat hînê nan lê dixin jin ya na? Xwedê heseb ana xwe li ser kare bêja lê dixin. Lê me bijî em lê dixin. Bes wela kêm a. Yanî firney va firney. Yanî tenûr nemaye. Tenûr neman eh. Ew ew yanî zemanê gelek ew te'da berê çû. Xwedê me tê ku pembo wana va tu zanî nema. Karê berê gelkî nema. Lê lal gorî te mesela dema te hat cewzat jiyan wê çaxê xweş bû ya niha xweş e? Xwedê wê çaxê xweş bû. Wê çaxê xweş. Eh. Yani teva kar hebû. Ew teva kar hebû, Feqîrî jî hebû. feqîrî jî hebû. Yani hema dilê me re mebsût bû elhamdulillah mirtah bû. Alem me re bi hev re mebsût bû. Ana hema zew nexweş bû. Bilê Leyla saet xweş bê. Wey ser çavê min, wey ehle û sala. Merhaba ji te re. Ehlen we sehlen serçava. Navê te bi xêr? Nûridîn. Apê Nûridîn tu çawa yî, sihet çawa yî? Sax be elhamdulillah. İnşallah tu rehetê tu baş î. Baş e, selamet im. Apê Nûridîn li gorî me bihîstin û bavê we, kalikê we ev gund girtî û ava kirî. Belê walla bavê min ava kir, kalikê min li Gurkundê bû, li cem birê xwe bû. Belê. Li Gurkundê bû. Ji hevdu xeyîdîn ew û birê xwe bar kir çû gihaş nêzîka çîkê ev Tilgidîşê. Belê. Bavê min çû ew ji wê derê vegeran ew anî vê derê got heydê va min gund girtiyê û tê bi muxtar bê û tê tê bi her tişt bê. Belê. Rabû wî anî û wî kir muxtar. Ew bû muxtar. Kalkê me bû muxtar. Belê. Gundê Cewzat nav berê lê hebû ya bav û kalê we lê kirin? Bav na berê lê hebû. Yanî jêr digotin Cewzat? Eh, digotin Cewzat. Anha mesela em bêjin tê naskirin bi Cewzatê Serokxana. Eh. Niha em bêjin bi giştî ji xwe bav û kalê we hûn eşîra Serokxana ne. Belê. Ji xeynî we di gund de tu eşîrê dijî hene? Eşîra çîka Xeleca heye. Xeleca sê mal in lê ne ji ewilî di li gund in zû di kevn de. Ji kevn de. Bûyî 30 40 salê wan li gund in. Ew ew li gund in gundî ne yani. Belê. Niha em bêjin topraxa Cewzat çiqas heye? 4500 dolar. 4500 dolar. Belê. Belê. Bi giştî em bêjin çend mal li Cewzat hene halê hazir? Dor 20 mala zêdeyî 20 mala heye. 20 mal. Belê saet xweş be apo. Ehlen we sehlen. Em kêfxweş bûn îro em hatine gundê we. Me we dî. Ehlen we sehlen. Xwedê sihetê bi te de inşallah. Ser sera ser şava. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ê hêdî hêdî em ber bi dawiya bernama xwe didirin. Bi rastî gundê Cewzat gundekî hemû dar û ber e, gundekî xwediyê wî pêr teevîne bi rastî ava kirine. Gundekî eşîra bêtir tê naskirin, eşîra Seroxana tê naskirin. Gundê Cewzat jiyana wan debara wan ser çandiniyê yî, ser zeraetê yî. Zeraeta wan demekê de avî bû lê niha bûyî bejî. Ne gundekî pir mezin e, dorî 20 mala, 25 mala hene. Hemû eşîrek in. Hinek malbatên dijî tê hene ji xênî eşîra Seroxana jî lê pir ji hev razî ne, bi hev re jiyan dikin. Li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe îro heta bernamakê de heya gundekî din ê bimînin nava xêr û xweşiyê de.